Diyarbekir bûn, em ê dîsa li Diyarbekir bin. Fotokêş Mehmet Masum Suer, belkî we vî navê bihîstbe, hinek ji we jî nebihîstbe, li Diyarbekirê dijî. Suer wêneyên gelek balkêş dikişîne. Ji Federasyona Hunera Wêneyê jî erwa xelat standiye. Niha em ê berê xwe bidin Diyarbekirê, nûçegihanê me Ahmet Yokuş tevê Masum Suer li benda me ne. Rojbaş Ahmet. Her wiha fotokêşekî gelekî zîrek fotokêşekî gelekî zîrek niha li ber te ye bê ka ew ê çi ji me re bêje bi rastî ez jî meraq dikim. Belê Huseyneker, li Diyarbekir çand û huner her roj xurt dibe, her roj jî geş dibe. Em jî niha li mala hunermend Masûm Suer in û me kir mêvan em jî hatine malê wî. Masûm Suer Însanekî bi qenc e, kurdekî bi xîret e û bi 60 salî ye û hemû umrê xwe, hemû temenê xwe li ser nivîsê û li ser wêna kiriye. Ji ber wî jî xelat 120 xelat sendî hetanê ana. Wênekêşî gelek baş e. Em jî bûn mêvanê wî. Em ê jî îro li Diyarbekir em ê behsa wêne û behsa fotografa bikin. Ez benê mala we ava em spas dikin we me kir mêvan. Em te nas em te nas dikin lê belê em dixwazin hemû Tirkî dinya te nas bike. Çimkî tu wênekişî tu wêneyê baş dikişînî û gelek kes te nas dikin. Em dixwazin te nas bikin Masûm Ser kî ye, karê çi kiriye heta niha? Zor spas keke Ahmet zor spas ji bo te tu bi xêr hatî ser çavê min re. Spas dikim ji bo peyvendiya we a televîzyona we ji bo min. Berî ku dest pê bikim temaşevanê wê ezîz bi hez û rêz silav dikim. Ez Mêrdînê me, li Mêrdîn hatime dinyê. Li Stewrê li gundê Ewîna, ji Ewîna me. Di sala 1974 de me dest bi rojnamevaniyê kir. Wek nûçegihan ez di gelek ajansa de dixebitîm, ajans û rojnama de. Nivîsa min ê yekemîn di 74 de di kovarek li Anqera dihat weşandin, li wir hat belagkirin. Ta 92 heta 92 rojnamevanî kir. Wek ku min got gelek ajansa, ajansên nûçeya û rojnama de. Hem nivîskarî, hem nûçegihanî, hem jî wek nûner ez şixulîm. Û bi salan min redaktorî jî kir di bo nûçeyan. Redaktorî nûçeyan. Te kîjan sal dest bi wênekişê kir, wêna kişandin? Wêne wek ku min got bi nûçegihaniyê min dest bi wêne jî kir salê 70 de. Biçûkayî min dest bi wêne kir bi rastî salê 70 de min dest bi kişandina wêneyan kir. Fotoğrafê min ji salê 70 hîn hene, di arşîva min de hene. Bi ê malbatê min dest pê kir, di dûr di rojname û ajansa ku ez şixulîm, min foto jî kişand, bi wêne jî kişand. Lê bi vî çavî, bi çavkî hunerî piştî salê 2000î, piştî 2000a min dest pê kir. 2000 çîroka wê rehmetiya Adîl Tekîn hebû. Wênekêşkê navdar ê Diyarbekirê bû û di salê 30 de şaredarî jî kiribû li Amedê, Diyarbekir. Însankî hêja bû. Bi fotoğrafê xwe wî Amed bi cîhanê da nasandin. Diyarbekir bi cîhanê da nasandin. Gelek fotoğrafî hebû. Vê dawiyê berî ku wefat bike Zanîngeha Dîcleyê doktora dawî wek doktora Fexrî dawî. Piştî wefata wî min valayîk hîs kir di wêneyê Amedê de, ê danasînê de, ê turîzmê de. Min got ez karim eceb bi kar bînim wênekêşiya xwe. Wî hay min dest pê kir. Belê ez tu wêneyê çi dikişînî ku kareke wan wêne te nîşan me niha te li oda te jî gelek wêne hene. Belê destpêkê ez min sala 1996 bû ez bawer 96 e. Bi danasîna Heskêfê min dest pê kir. Min wêneyên Heskêfê kişandin û malperek min damezrand. Malpera Heskêfê min damezrand. Hîn ew di weşanê de ye. Cî warê dîrokî min dest pê kir. Lê belê di dûr re di dûr belê belê wêneyê xwezayî ê belê ê ajala heywana û ê xwezayê ê cî warê dîrokî mizgeft û dêr hene. Wê çalakiyê hunerî hene, konser wek konser û şanoyê foto ez dikişînim, wêneyan dikişînim. Ev Nemrûd e, wêneyê Nemrûd. Nemrûd belê, çiyayê Nemrûd. Dengbêjî ye, di hun. Mala dengbêjayê belê, belê. Wek ku min got ez çalakiyê çand û hunerî wek belge, wek arşîv ez gişa dikişînim. Mizgefta mezin a Diyarbekir jî gelek muhîm e û wê wêneyê jî li vir heye. Belê, belê gelek wêneyê hene, ev yek ji wan in. Evan wêna ji pêşangeha mane, dosta hevala giş birin bela kirin, evan ê mayîn. Heta niha li çend ciya, çend ciya te li ku derê te pêşangehê vekiriye? Belê, bi tevayî 12 pêşangehê me hene ta îro, heya îro şeş li li Kurdistana Federal li Iraqê û yek li Amerîka, yek li Belçîka, ê di jî li Amed û Batman û Rihayê min vekirin. Belê. 12 pêşangeh in. Çar fuar in. Çar fuarê turîzmê navnetewî de dîs Amed bi fotoyê min hatin nasandin. Du du li Îstanbulê ê Emîtê û yek li Îzmîrê yek jî li Antalyayê. Belê. Te dîplomakî li ser hunerî te sandî ev jî li herêmê cara ewil e. Dikarî behsa wê dîplomê ji me re bikî? Te ji ku derê sande? Belê. Hinek rexne hebûn li ser wêneyê min. Hinek rexne hebûn li ser wêneyê min. Digotin fantastîk tu dişixulî. Belê. Fantastîk tu dişixulî. Qîmetê hunerî tune yê wêneyê te. Hinek hevalan. Min dest pê kir, min wêneyê xwe min şandin pêşbirkê navnetewiyê cîhanê. Min got ez asta wan bibînim, ez hela binê rast in ne rast in ev rexne. Min dest pê kir min şand, berê di destpêkê de niyeta min û dîplomayê tune bû. Lê min got madem ku ez dikevim van pêşbirka ez vê dîplomê jî ez ji bo dîplomê jî bixebitim. Pêvajoya dîplomeyê salik dewam kir. Ev dîplome dîplomeya Federasyona Hunera Vêne ya Cîhanê ya navnetewî. Ev federasyon ji not federasyonê cîhanê ê dewletê not dewleta. Federasyonê ji federasyonê not dewleta pêk tê û herî mezin federasyona wêne ye ya fotograf e. Şartê wê yanî gelek şart hene. Salkê dewam kir ev pêvajo, pêvajoya dîplomê û a pêşbirka salkê dewam kir. Û tu serfirazî jê vê dîplomê girte. 40 xelat digot ji bo wê û wekî di şart hebûn lê 40 xelat digot min 86 xelat di salkê de. Ev xelat jî ê navnetewî û ku di çavdêriya Federasyona Cîhanê de pêşbirkê ku di çavdêriya wê de dihatin çêkirin min wergirt. Di nav Kurda de ê yekemîn ez bûm. Di herêmê de duyemîn im. Hevalek ji Mêrdînê berî bi du sala ev dîploma wergirtibû. Wek min got serbilind serfîraz im. Dîploma dan û nasnamak dan. Nasname li her derê cîhanê derbas dibe. Û ev federasyon UNESCO'yê nas kiriye. Yanî Yekîtiya Navnetewî jî nas dike. Mehmet, wêneyên te ji bo turîzma herêmê a Diyarbekir jî gelek muhîm e ne wisa? Armanc zaten ew e. Armanca yanî armanca ew pêşbirkên navnetewî û ev têkiliyên navnetewî bi wan armanca min zaten nasandina hem herêmê coğrafya me hem welatê me hem bajarê Hem jî çand û hunera me ye. Armanca min ew e. Ez bawer im piştî vê van têkiliya ku zêde dibe her ku diçi zêde dibe têkiliyê navnetewî evan nasandin jî wê zêde bibe, danasîn jî wê zêde bibe. Belê, em jî zor zor spas dikin ji te re û serkeftin ji te re dixwazin. Belê Huseyîn Eker em li mala hunermend Mehmet Masum Suer bû. Mehmet Masum Suer hê jî wêneyên daha pirxweşî bikişîne ku heta temenê wî hebe. Diyarbekir û ji bo herêm were nasandin jî wan wêne li hemû dinyayê li ser medyaya civakî jî her wiha jî bela dike. Belê Ahmed gelek spas ji bo te û ji bo mamoste Mehmet Masum Suer mala we ava. Ji meseleka mijarê.